Ji bo gotûbêjeke bêtir li ser diziya demsala fêkî li bajarê Efrînê di vir xwe me cem çalakvan Mistefa Şêxo ku bi min re Birêz Mistefa Dembaş eger tu bêhtir ronahiyê bixê ser de di dema niha de li Efrînê demsala çi ye, mûsimê çi ye, çawa cotkar difiroşê, çi bac bi ser de têne sepandin, grûpên çekdar ku li wê derê ne, ereb ku li wê derê hene, ew çi tehdariyê zulmê digihêne cotkarên Kurd li Efrînê? Şev baş te û temaşvanên hêja re mamoste. Gelek spas kerem xwe. Mamoste li Efrînê teqrîben nêzîkî 28 milyon darê zeytûnê hene. 256 mekbez me'sere zeytûnê hene. Berhemên berhemên wê wê darên zeytûnê 270 000 tonê zeytûnê hene. Belê. Lê mixabin Mixabin cotarî ti karê jê nabînê ji ber ku Temiril Kireydî eva munetiq bi Tirka re û îstîxbar dê Tirka re çiqasa zêtê Efrînê heye tê topkirin û tê dizîn ji mecalis meheliyê û îdafeten ji diziyê re qaîdet grûpa çekdar tê dizîn û tezîrê derva dibe yanê meselen berî vê şerîket Xeyrat El-Ğuta, Xeyrat El-Ğuta hemî zêtên Efrînê tê dizîn û tê topkirin û tê tezîrî derva dibê. Yanî meselen mecalis meheliyê mabeda 1001 heta 2000 tenekî zêt hat komkirin. Taban ev sedî deha ji sedî bîsta ji cotarî dibin. Yanî cotarî roja silev gava derê nav erdê xwe ekê bajo darê hezar kaxetî jê dibin. Eva gava tê mûsimê, eke di mûsimê kevin 200,000 bace tê dînandin. Eva berdê tînin mal, zêtê xwe tînin mal ji mekbezê. Belê. Ji wan dîsa tê dizîn. Yanî derê fesaîl, qedr fesaîl ji mala wan sedî sedî bîsta tije tê standin. Yanî 75% ê diza çeta ye û jê 25 ê wan e. Yanî têrî têrî mesrefa wan akê. Yanî em wek niha gotî mabeda daw 1000 heta daw 2000 teneke, reco 9000 teneke, bilbilê 7000 teneke, cindirîzê 15,000 teneke. Ev hemû hatine dizîn birêz Mistefa, ev hemû hatine dizîn? Ev ji me re ku tu behs kir. Eva eva face ye. Yanî eva daraîb ne li ser 20% ji cotare tê dizîn. Yanî mesela bilbi 35,000 darê zeytûnê qaîd qaîd Fecrê û derê Ebû Cemîlê Tirkmanî hat çinandin ji xwe re tê çinandin. Yanî mesela ê nel û derê cotariyê nel û derê xwedanê darê zeytûnê desta dînin ser û derê. Yanî ê çû Şehba, ê çû Libnan, ê çû Ewropa, ê çû Tirkiye desta dînin ser û derê. Ê mirî gerg ê berê mirî û zeytûn ne ser navê wî bin kurê wî bin dîsa destê xwe dînin ser ya mixabin. Baş e niha di dema niha de birêz Mistefa di dema niha de demsala çi ye li Efrînê mûsimê çi ye û cotkar çawa wî mûsimî difiroşê û grûpên çekdar û ewê ku deselatdariya wê dê dikin niha li wir in ew çawa diziyê ji xelkê dikin di dema niha de demsala çi ye eger tu behs bikî. Belê ev ev mûsima zeytûna vê rewşê bî yanê 20% 25 ji cotarê re nema yanê çiqiş di yanê berhemê wê 25% nerxê wê cotarî nikane ê kesaxê bide tebnî kesaxe yanê ê cotajotinê ê avdanê nika bide. Yani ew yek. Ê zeytûn çi? Du du zeytûnê re çi hat? Tirş hat, beîf hatin, ew jî dizîn. Wereqê çi ew belê reza hatin, belê reza hatin, çilo reza hat, hemî ji hat dizîn. Bez hat berdan. Yani niha meselen meydanliqê ew meydanek bezê 20,000 dewar berdidinê. Mendiqa Çeqmaqa û wê mentiqê 7000 dewar berdin nav erdê xelkê. Ewa çi? Tu dî re meselen berî vê senarê, senar memnû e, lîwa el-weqas ey cotarî fasolya yan xiyar yan benedor bibe cindirêsê ille di rêya wan re bi otomobîlê wan û wan jî her her qit'akê 200 wereq jê dibin. Yani tişt yani binyê tehtiyê ew wê re dibîn her bilxasa ki şerê taybetî li ser Kurda tê kirî ji ber ki dest erdê berdê. Gelek spas Wekî te navê belê gelek programa spas. xwe de got. Ser çava mamoste. Gelek spas ji bo birêz Mistefa Şêxo çalakvan ku bi me re bû.